Partiya Demokratîka Gelan HDP li dijî derbeyan ji bo demokrasiyê li Edirneyê heta Colemêrgê bazê hezîranê de dest bi meşa demokrasiyê kiribû. Rojhilatê Tirkiyeyê hevserok û parlamenterên HDP piştî Colemêrg, Wan û Batmanê di roja sê û çaran de hatin Amedê. Beriya şanda HDP bigişe Amedê, polîsan dora avahiya HDP girt û nehêştin ku kes derbasî ber avahiyê bibe. Hevserokê HDP Amedê, Zeya Ceylan behsa astengiyên li Amedê dike û berdevka TJAyê Ayşe Gökhan jî balê dide ser bêheqûqiyan li dijî Kurdan. Heta niha gelek astengî derket jî yanî lê viya heye em viya dibêjin tu astengiyekî pêşîl meşa me negirt tu astengiyekî nikaribû pêşîl coşa meşa me bigire ji ber wî yekê lê xwedî derketina gel hezkirina gel asta coşa gel tiştekî bêhempa bû. Şewba Koronayê dikin hewcet bixwe li alanan nîvê şevê bi sedan însanan binçav dikin kesek nabêje ku ewa şewba korona heye ya mesela êrişî malan nekin di hicran da em bêjin di hicrakê de çiqas însan li ber hev digirin û zindanan hemû şewba koronayê bela kirine yani parastina tenduristiyê wek hencetekê nîşan didin lê evana hemû ji bo ku tenduristiya civakê xerab bikin êrişên dijwarin ji bo em hukukî nabînin. Hatina Leyla Güven a li ber avahiya HDP bi coşiyek hat pêşwazî kirin. û hevserokên HDP her wisa hevserokê Kongre Civaka Demokratîk Berdan Öztürk li ser armanca meşa HDP gotarekî pêşkêş kirin. Bi heyalê xelaskirina HDP dikin bira em wan ra gotinekî bêjin hûn anja xewî xewna xwe da bibînin. HDP naqede, HDP roj roj mezin be. Ji ber vê yekê jî gel mego apazûn uzak dît sekna xwe da gotinê xwe da werandin çê nebiye. Heya me herî girînge be. İro boy me jî ji bo gelê me jî meşa Colemêrgê dest pê kir hetanî Amedê bû moraleke xurt hêvîke xurt. Meşa HDP li dijî derbeyan sê rojan li Amedê dewam dike. Şanda HDP roja pêşemê li Amedê li navend û navçeyên Amedê serdana esnafan kirin. Her wiha çûn serdana rêxistinên sivîl jî. Xêcî Canfarqîn, Dengê Amerîka, Amed.